wek jinek li taxa xwe min, ez hevjinek şehîda me. Em vê de parastina hala xwe dikin, em her şev derdikevin ez û apê xwe û keçika apê xwe û zarokê min jî hînin. Em parastina hala xwe dikin û înşallah em ê bi ser kevin û ku em yek bin înşallah em ê bigihên heqê xwe û ti carî em nakevin înşallah. Nobetê xwe her bi şev dikin heya sibeha. Ji bo pişta şervanê xwe em digirin û em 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 pişta wan digirin û em moranê wan bilind dikin û em bi şervanê xwe re ne û înşallah serkeftin şervanê me re ye. Em li Başûr, li Bakur û Rojhilat û Rojava em yek in. Kurdistan yek e û em dev ji vî welatî naqerin û em li malê xwe ne û ji malê xwe derneketine. Bi şev pê de em tarê xwe ne û em guhdariyê li cîranê xwe dikin û û ev ê dirûn tên ji bo çete ma çete derbas nebin harê me û û ti ti xerabiya nekin bi miletê me û diziyê nekin. Ew karê wan dizî ye yanî ew ji bo diziyê tên ew ne ji bo ino karê ino ber erdê xwe dikin ber erdê xwe bikin nedihatin vir. Ji ber me me ev dev rêzgar kir bi bi xwîna şehîda 20,000 şehîd me danîn xêrî 23,000 birîndar me danîn giş di ber bi ber wan de ne di ber me tenê de di ber Sûrî gişî de û di ber miletê alemê gişî de me ev DAIŞ ma DAIŞ me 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 şikand û û me pê li wan kir û her bijî Kurd û Kurdistan û serkeftin ji bi şervanê me re.